Konferansa sedsaliya serhildana Şêx Seîd bi vî rengî ye. Ji bo konferansa sedsaliya serhildana 1925 an, Cemiyeta Azadî, Şêx Seîd û hevalên wî bîr û îtiraza hevpar, rastiya dîrokî ya ku em di şexsê Şêx Seîd de behsa wê dikin, ji serhildanekê an jî serhildêriyeke herêmî wêdetir e. Ev rastî tekoşîneke kevneşopî ya ji bo hebûnê ye ku di bîra kolektîfa gelê Kurd de şopên kûr hiştiye. Ew tekoşîn serhildana civaka Kurd e ku bi bawerî, kevneşopî û îradeya li dijî zîhniyeta yekperest a ferzkirî derketiye holê. Şêx Seîd wekî pêşengekî di şert û mercên serdema xwe de berpirsyariya civakî wergirtiye ser xwe û li dijî polîtîkayên înkarê yên ku îradeya kurdayetiyê hedef digirt, helwesteke xurt nîşan daye. Ev serhildana ku di şexsê wî de wateyekê werdigire ne tenê bertekeke siyasî ye, di heman demê de bertekeke civakî ye jî. Ev bertek îfadeyeke dîrokî ya dilsoziya Kurdan a bi heqîqeta xwe re ye. Siyaseta navendîperest û yek nasnameyî ya ku di salên destpêkê yên komarê de hate meşandin, armanc dikir ku gelê Kurd ji hebûna wan dûr bixe. Şêx Seîd got, Me edalet dixwest lê we cezayê îdamê da û bi vê gotinê li dijî vê siyasetê dengê gelekî bir heta sêdarê. Ev gotin nîşanayê herî zelal û bihêz e ku nîşanî me dide ku heqîqet li hemberî zilmê paşve gav neavêtiye. Her wiha gotinên wî yên wek Birêz Dozger, Ka me diçûn me bi hev re berx bixwin îfadeya komployê ye ku ew pê re rû bi rû maye. Gotinên wî yên wek bêguman neviyên min wê tola min hilînin hêviya berxwedanê ye ku wî ji bo nifşên siberojê hiştiye. Xelekek din jî heye ku divê li vir binê wê bê xêzkirin. Mîna her berxwedaneke dîrokî serhildana bi serokatiya Şêx Seîd jî şert û mercên serdema xwe hilgirtine nav xwe. Girêdana wê serhildanê bi tekoşîna azadiyê ya îroyîn re ne bi romantîzekirina wê lê bi derxistina dersên binyatî û ji nû ve avakirina berdewamiya dîrokî li ser xeteke azadîxwaz û demokratîk mimkûn e. Min ev kevneşopî ji bo veguherîna şoreşgerî ya kurdbûna azad wek bingeh girtiye dest. Tekoşîna ku ez dimeşînim armanc dike ku Mîrata berxwedanê ya watedar a bi rabûrdiyê bi pergala demokratîk, piralî û aştiya civakî ya siberojê re bîne cem hev. Xeta Şêx Seîd dema ku bi paradîgmaya neteweya demokratîk a îroyî re were hevgirtin ew ê wateya xwe ya rastîn bi dest bixe. Kurdbûneke azad bi dilsoziya bi dîrok, çand û nirxên exlaqî siyasî yên gel re mimkûn e. Divê gelê me di vê mijarê de baldar be û mîrateya pîroz a ku rêberên dîrokî li dû xwe hiştiye biparêze. Li ser vê bingehê ez Şêx Seîd û hevalên wî bi rêzdarî bi bîr tînim û careke din biryardariya xwe ya ji bo xwedîderketina li nirxên tekoşînê li ser rêya azadî û rastiyê diyar dikim, bi hêviya konferanseke serketî hemû beşdaran silav dikim. Abdullah Öcalan, Îmralî, Hezîran 2025. Konferansa a li Brukselê wê du rojan dewam bike. Konferans bi xwendina Sirûde Ay Reqîb û rêzgirtinê dest pê kir. Piştî peyama Rêber Apo Hevserokê KNK'ê Ahmet Karamus axivî. Dubare hûn hemû bi xêr hatine vê konferansê. Konferans ji aliyê Kongra Netewî ya Kurdistanê KNK, Cîk, Civaka Îslamiya Kurdistanê û Enstîtuya Kurdî ya Brukselê û Almanyayê ve tê organîzekirin û her wiha di dewama konferansa du rojan dewam bike de li bajarê Almanyayê Kölnê di 29 Hezîranê de jî mîtîngek tê lidarxistin bi heman armancê. Ronakbîr, rewşenbîr, akademîsyen, lêkolîner û dîroknasên bi rûmet wê hewl bidin ku ronayekê di tiştê ku heta roja îro di dîroka Kurdistanê. Dîroka sedsalan de ku gelek serhildanên ji bo maf û azadî, mafên neteweyî û demokratîk yê gelê Kurdistanê ku pêk hatin. Akademîsyenên me, ronakbîr û rewşenbîrên me yên bi rûmet wê hewl bidin ku ronayîkê ji dîroka me ye ku ji aliyê dijmin ve hatiye redkirin, înkarkirin, manîpulekirin. Hemû partiyê niha ji bo komîsyonek çawa sînorên erkê wê ji çend kesan pêk were pêşniyarên xwe amade dikin û wê pêşkêşî Serokê Meclîsê bikin. Tê gotin wê komîsyon di dema herî nêz de ava bibe û di betlanayê meclîsê de jî bixebite. Piştî Banga Aştî û Civaka Demokratîk ya Rêber Apo ji bo çareseriya doza Kurd meclîs hat destnîşankirin. Ji bo ku komîsyon were avakirin ev demeke hewldan hebûn. Serokê Meclîsê Numan Kurtulmuş ji bo komîsyon were avakirin bangî hemû partiyan kir. Li ser banga Kurtulmuş 25 Hezîranê serokwekîlên dem Partî, akp, MHP, CHP, Îyî Partî û Partiya Yenî Yolê li meclîsê civiyan. 26 Hezîranê jî endamên Heyeta Îmraliyê Pervîn Buldan û Mîthat Sancar bi Serokê Meclîsê Numan Kurtulmuş re hevdîtin kirin. Civînê nîv saet dom kir. Piştî hevdîtinê endamên Heyeta Îmraliyê li meclîsê ji çapemeniyê re axivîn. Pêşî Pervîn Buldan axivî û got, Me li ser pêvajoya aştiyê nîqaş kir û nêrînên xwe parve kirin. Endamê Heyeta Îmraliyê Mîthat Sancar jî îşaret bi rola meclîsê ya di pêvajoyê de kir û wiha got, Ji bo pêvajo bi beşdariya gel bidome û gavên saxlemtir bên avêtin divê meclîs bikeve dewrê. Serokê Giştî yê AKP'ê Erdogan jî di axaftineke xwe de ragihand ku ew biryardar in pêvajoyê bibin serî û piştgirî didin avakirina komîsyonê. Hemû partî ji bo rêvebirina komîsyonê bi nivîskî pêşniyarên xwe hazir dikin û wê demeke nêz de pêşkêşî Serokê Meclîsê bikin. Li gor hin agahiyan komîsyon wê ji 35 kesan pêk were. Ji her partiyê li gorî hejmara grûban were diyarkirin. Her wiha pêşniyara deh endamên partiyên derveyî meclîsê jî derdikeve pêş. Pirsgirêka herî mezin ya di vê mijarê de ku fikarên dem Partiyê jî ev e ku komîsyon wê bi qanûn were avakirin an na. Desthilata AKP'ê dixwaze ev komîsyon di însiyatîfa Serokê Meclîsê de be. Komîsyon pirsgirêkan wek sernav diyar bike pêşkêşî Serokê Meclîsê bike. Ger Serokê Meclîsê guncav bibîne wek qanûn dikare pêşkêşî meclîsê bike. Her wiha ji bo sernavên werin diyarkirin divê herî kêm 60% komîsyonê wî sernavî erê bike. Lê bi taybetî dem Partî dixwaze ev komîsyon bi qanûnek taybet were parastin. Tê payîn ku ev komîsyon di demeke nêz de were avakirin û di betlana meclîsê de jî bixebite. Berdevka Dem Partî Ayşegül Doğan li navenda partiya xwe têkildarî mijarên di rojevê de civîna çepemeniyê li dar xist. Ayşegül Doğan pêşî biryara doza Kobanê nirxand û got, Divê doza ku di sih û 2630 rûpelan de tu hinceteke hiqûqî nehatiye dîtin. Bi domdarî Ayşegül Doğan pêvajoya heyî bi bîr xist û ev nirxandin kir, Divê geşedanên ku pêvajoyê xurt dikin pêş bikevin. Bi avêtina gavên wiha piçûk em dikarin baweriya gel jî xurt bikin. Ayşegül Doğan îşaret bi avakirina komîsyona ku wê li meclîsê bê avakirin jî kir û got, Em dibînin ku têkildarî avakirina komîsyonê hem di partiyên siyasî de hem jî di nava civakê de mutabaqatêk heye. Mutabaqateke wiha heye divê komîsyon were avakirin. Di vê mijarê de pêşnûmeya me amade ye û em ê Roja Duşemê pêşkêşî Serokê Meclîsê Numan Kurtulmuş bikin. Girîng e ku Serokê Meclîsê bi partiyan re civiya û li fikrên wan guhdarî kir. Her wiha daxuyaniyên Serokkomar Erdogan hene. Ev hemû nîşaneya konsensuyekê ne ku em nikarin na hûrguliyên wê parve bikin. Ji ber ku hevdîtinên têkildarî wê didomin. Em dixwazin di mijara komîsyonê de cidî nêz bibin. Ji bo çek. bi temamî ji dewrê derkevin divê hemû mekanîzmeyên pêwîst tavilê bikevin meriyetê de. Ayşegül Doğan bahsa hevdîtina di navbera serokwekîlên komê û Wezîrê Dadê Yilmaz Tunç re jî kir û got, Rewşa girtiyên nexweş di rojeva me de ye. Heke li vî welatê qala demokrasiyê were kirin divê girtiyên nexweş bê şert û merc bên berdan. Mafê darizandina adîlane berçav nayê girtin û dibin sedem ku girtî rojên xwe yên dawî bijîn. Sedan girtiyên nexweş tê astengkirin. Divê ev neheqî rojeva hemû partiyan be û xwedî helwest bin. Navenda Ragihandin û Çepemeniya HPG şehadeta du gerîlayan ragihand û nasnameya wan eşkere kir. Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya HPG'ê bi daxuyaniyekê şehadeta du gerîlayan ragihand. Navendê têkildarî şehadeta wan ev agahî dan. Hevrêyên me Sîpan û Masûm bi îta û biryardariyeke mezin ji Qamişlo û Amûdê berê xwe dan çiyayên Kurdistanê. Tevlî xeta fedayîtiya Apoyî hêzên taybet bûn. Bi tekoşîna xwe bûn peywerên Zîlan, Sara, Rûken, Rojhat, Erdal, Asya, Rojger, Delîl, Guven, Dîdar, Andok, Cîwan, Doxa, Gabar, Munzur, Abbas, Lorîn, Hakî, Serxwebûn, Armanc û gelek fermandarên din. Ji berxwedana dîrokî ya Zapê re pêşengî kirin. Bi sekna xwe ya mîlîtanî salên herî xweş ên cîwantiya xwe dan azadiya gelê me. Çarê Cotmeha 2024 an li herêma Şehîd Delîla Rojavayê Zapê li qada berxwedanê ya Sergelê di êrişeke dijmin de tevlî karwanên şehîdan bûn. Bîranîna hevrêyê me Sîpan û Maxsûm wê tim pêşengiya tekoşîna me bike. Di serî de malbatên wan yên hêja em ji tevahiya welatparêzên Kurdistanê re sersaxiyê dixwazin. Nasnameyên şehîdan wiha ne, Huseyîn Alî bi nasnav Sîpan Hêvî. Navê dayikê Şîrîn, navê bav Elî. Li Qamişlo ji dayik bûye, çarê Cotmeha 2024 an li Zapê şehîd bû. Cafer Dalkiliç, bi nasnav Mahsûm Amed. Navê dayikê Gulşen, navê bav Cûma. Li Amedê ji dayik bûye, çarê Cotmeha 2024 an li Zapê şehîd bû. Navenda Ragihandin û Çepemeniya HPG'ê bi berfirehî behsa jiyan û tekoşeriya wan kir. Huseyîn Alî bi nasnav Sîpan Hêvî ji malbateke welatparêza Qamişloyê ye. Bi saya welatparêziya malbata xwe di temenekî piçûk de tevgera azadiyê nas dike. Dev ji dibistanê berdide û ji bo debara malbata xwe dixebite. Her diçe sempatiya wî ji bo gerîla çêdibe. Bi şoreşa Rojava re ji derdora wî gelek kes tevlî xebatan dibin. Şahîdî ji berxwedana dîrokî ya Kobanê re dike. Derfet dibîne ku mîlîtanên Apoyî nas bike. Bi taybetî jî felsefeya yek loqme, yek xirke ku rêgeza jiyana Apoyî ye bandor dibe. Sala 2015 an berê xwe dida nava refên gerîla. Piştî perwerdeyeke têr û tije derbasî qadên xebata pratîk dibe. Xeta fedayîtiyê ji xwe re esas girtiye û beşdarî hêzên taybet dibe. Ciyê xwe di xebatên girîng ên di fermandariya biryargeha navendî de digire. Pêşniyar dike biçe herêma Zapê ya şer lê giran e. Derbasî eyaleta Şehîd Delîla Rojavayê Zapê dibe. Li vê derê hem di tunelên şer de hem jî li nav tîmên eraziyê her erk û berpirsyariya xwe bi awayekî serketî bi cih tîne. Cafer Dalkiliç bi nasnav Mahsûm Amed. Ew jî li navçeya Amed Çermûgê li nava malbateke welatparêz û bi nirxên xwe ve dilsoz tê dîtin. Bi çîrokên lehengiya gerîla mezin dibe. Piştî ku demekê diçe dibistana pergalê dev jê berdide û bi debara malbata xwe re radibe. Şoreşa Rojava bi taybetî berxwedana Kobanê bandorê lê dike. Lehengên li dijî DAIŞ'ê bi ruhekî fedayane şer dikin nas dike. Sala 2015 an de tevlî refên tekoşînê dibe. Di her kar û xebatê de dibe xwedî beşdariyeke bi coş. Di tekoşîna dijî çeteyên DAIŞ'ê de tevî gelek pêngavên serkeftî dibe. Di şerekî de birîndar dibe. Lê ev yek li pêşiya tekoşîna wî nabe asteng û piştî tedawiyê dîsa ciyê xwe di çeperên şer de digire. Piştî erka xwe ya di Şoreşa Azadiya Rojava de pêk tîne, yekser berê xwe dide qadên pîroz ên gerîla. Beşdarî hêzên taybet dibe. Ew jî weke hevalê xwe yê Sîpan berê xwe dide herêma Zapê ya şer lê giran e. Heta şehadeta xwe jî dibe xwedî tekoşîneke bê navber a vîna Apoyî. Tevî pêvajoyê jî êriş û dagirkeriya dewleta Tirk li dijî qadên gerîla dewam dike. Artêşa Tirk duh bi dijwarî qadên gerîla ên di pozîsyona agirbestê de topbaran kirin. Her wiha derdora gundên herêmê jî bi ser û ber topbaran kirin. Piştî zêdebûna êrişan di baregeha artêşa Tirk a li herêma Sêrgêlê ya Amediyê teqînek mezin pêk hat. Dîmenên teqînê li ser medyê dîjîtal hatin parvekirin. Êrişên artêşa Tirk li derdora gundê Sêrgêlê ya herêmê heta derengiya şevê dewam kiriye. Li gorî çavkaniyên herêmî di encama teqîn û şerê derketî de sê jê giran bi giştî neh esker birîndar bûne. Li Şirnexê pênc herem wek herêma ewlehiya taybet hat ragihandin. Walîtiya Tirk a Şirnexê dîsa ketin û derketina pênc hereman ji bo neh rojan qedexe kir. Ev qedexe herêmên Dîlekyolu, Tuzluca, Ayrancı, Çığlıca û Katojîrkê digire nava xwe. Qedexe ji 27 Hezîranê ango îro dest pê dike heta pêncê Tirmehê wê bidome. Di demeke ku her roj qala aştiyê tê kirin de liv û tevgera artêşa Tirk guman geleke guman gelê Kurd zêdetir dike. Ji bo ku ev pêvajo bi awayekî aştiyane biçe serî divê derhal dawî li van kiryarên xwe yên dagirkeriyê bîne. Nûnerek Tîcareyê Ewropayê Meryem Fetî şerê di navbera Îran û Îsraîlê de û di vî şerî de sekna Kîjarê ji ANF'ê re nirxand. Niha berî hefteyeke nêwan Îsraîl û Êran şerekî dîrekt çêbûye. Ew şer bi salayê dimeşe. Bi hêzên proksiyên xwe li Sûriye, li Lubnan, li Filistîn, Êraq, Îran hêzên niyabetiyê xwe pir bi kar aniye ku hejmûniya xwe li herêma zêde bike. Yanî pir provokasyon çêkiriye. Dewlet netewa Îsraîl jî niha li dîzayna nû ya Rojhilata Navîn bi taybet hem hêzên hegemonîkê cihanî hem hêzên herêmî dixwazin ku dewleta Îsraîl û taybet dewleta Îsraîl bi xwe dixwaze wekî hêzekî hegemonîk hêza yekem li Rojhilata Navîn tesbît bibe. Ji bo vî jî ew şer li ku li Efganistan, li Êraq, li Sûriye, li Lîbî, Li Ukrayn hat meşandin, niha jî ew şer çûye nav coxrafyaya siyasiya Êran û dewletnetewa Êran û dewletnetewa Îsraîl. Piştî hêrişê ku Îsraîl kir ser hêzên nizamî, hêzên zanistiya atomiya Êran, ser binkehên enerjiyê Êran, Ew şer heta îro hefteyeke berdewam e. Êran jî hinek hêriş kiriye ser Îsraîl. Her du dewlet netewe jî ne tenê ser nawendên nizamî hêriş kirine belku li bîmaristan, bajaran bombebaran e. Bombebaran jî yanî cê sivîl jî pir digire. Ji bo vê jî ew şer şerekî deselat e. Bawer im em Vê xalên stratejîk me bi esas bigirîn, em dikarîn xwe biparêzîn û vê qonaxê bi serkewtî derbas bikeyn û belkî em bikaribîn metirsî û wêraniyekî vê şerê dibêne em bikeyn, em dikarîn vê metirsî jî bikeyn derfet. Eger gelek bi rêxistin kiraw be wekî çawa Rojavayê Kurdistan kir derfet û xweberêwberiyê Bakur û Rojhilatê Sûriye çêbû, Ez bawer im Rojhilatê Kurdistan bi taybetmendiyê xwe dikare baştir jî çêke eger gelê me xwe bi rêxistin bike. Belê godan ji me nûçeyên îro pêşkêş kirin ana xatirê wê dem baş.